Zilzal çêbû va hareta Şehîd Serhed pir derer dî. Di dorê pênca malî zêdetir gî derer dî gî î dîwar çû î seqef çû î binyat jor da ket î binyat çiriya î ku herik gî şar a kom bû beledî hat gî rakir. Weda milet ne hinkê nêv daran e hinek çûne gundan kes li vê derê nema. Milet li vir nema. Newêrine xwe herine xwe xonî xwe kirine darin xwe dikinê û dîsa derdikevin. Kes li ber mala tune ne. Emrî me 70 sal bû me va zinzolo cora nedî bû. Em bi şev em gî doketin riviyon dokene jê qurorê zoriyan û jinan gî tezî riviyon jêr çorê û va gî ser me de ke bilo kot bilo ke jor gî ser me de hatin bînate kevne û va ew ê ku mihendisê ku zanin jî kesî me re negotin kê bo îşa bibe. Xwe halet hîcar gî derer bû ê dîwarek ketî ê xone şeetî ê ku çiriyone ê ku hewş şeetî ê ku teqo ji ber firiyoye xone gî min derer bûn. Haletê me gî min derer bû. Em ji kurd hebin derek em pê de herin jî tune. Em taqî siyan de bûn bi zorê me zarokê xwe derxistin. Yani tedî dîwar şehetîn yani bi zorê em derketin em va hîro di rone em li vê derê li bin konin. Tedî beledî yani va konana danî yek ji jinan re yek ji peyan re. Tedî heyet seha jî hat ew jî tedî dikevî xizmetê zarokan e. Tişt ne dixwazin nexweşiyê wan ew ê wan binêrin û xirat ne jî ji wan zarokan re anî.